Di daxuyaniyekî de duhiyek Şemê Serok Mesûd Barzanî ragihand kuştina rêberê rêxistina Daişa terorîst Ebûbekr el-Bexdadî bi wê wateyê nayê ku bi temamî ew rêxistina tundrew hat têkbirin. Serok Barzanî derbarê kuştina Bexdadî daxuyanî û gote bêguman her kuştivanekî hejar û bêgunehan ku bê tu guneh têne kuştin çi demî be dê rastî sizeya xwe ya dadwerane were. Barzanî her wiha berdewam kir rastek kuştina el-Bexdadî dê bandorê li Daişê bike û terorîstan lawaz bike lê divê civaka navdewletî bi giştî zanibe ku kuştina el-Bexdadî nayê bi wateya dawiya Daeş û daxwaz ji hemî aliyan kir bi metirsiya terorê tê bigihîjin û hemî jî hemahengiyê di proseya jinavbirina terorê de bikin. Roja yekşemê êvarî Serokê Emerîka Donald Trump kuştina rêberê rêxistina Daişa terorîst Ebûbekr el-Bexdadî di êrişeka esmanî de li Sûriyê bi serkirdayetiya Emerîkayê ragihand.